Ew însanê ku heqê xwe bixwaze ne teror e. Ew însanê ku heqiyê înkar bike hem kafir e, hem mirted e, hem muşrik e, hem teror e. Însanê ku xayîn be gere xayîn bêje tu xayîn î. Însanê ku sîxur be gere bê tu sîxur î. Însanê ku alçax be get bê tu alçax î. Dibê hubbul wetenî minel îmanî men la hubbe la îmane la. Hezkirina welat ji îmanê ye. Însanê ku ji welatê xwe hez neke, hubba îmanê pê re tune ne. Pêxember gotiye, Xiyanetul wetenî kufr in. Însanê ku ji wetanê xwe re xiyanet bike kafir e, kafir dibe kufrê. Ev însanê ku bi welatê xwe re xiyanet dike û birayê xwe dide kuştin ji bo pera, li ser kufrê ye. Bira qe nebêje ez misilman bibe. Ku berê qewmê wî qewmkî bikeve hevdu, pişta qewmê xwe nesîne, li cihekî dinê jî bisîne, deygûz ew e.